Rêya naftî li Amedî لەگەڵمانە بێت. نیهاد دەم باش ڕەوشە سەقە لە ئامادێ چاوایە؟ بەڵێ ڕوژ باش هەر ئەورکە دەمژمێر پێنجی سپێدێ بەفربارین لە قەزا ئامید سەرانسەری قەزا ئامێدی هەمی دەست پێ کریە و ئەv بەفربارینە هەر ji ناحیەکانی واسێ تاکو ناحیا شێرادزێ بە دەست پێ کریە ئەv di demekî de ye hewlatiyên evê qezayê heta nûke hêşta bermîlê gaza duwê Nefta di wê nevegirtiye, tenê êk bermîlê neftê wergirtiye. Lewma jî gileya hewlatiyên evê qezayê ev e ku erê di kengî ev nefteyê de dan sererayê ku befr û barînê dest pê kire ve. Herwiha jî amaje dike ev wê çendê dem ku di ev sala de berawirdiya sala par kêm baran bariye. Di demekî de re sala par ta ku vî hînî 504 milîmêt baranê barîne lê di niha de di ev sala de ta ku evî demî jî 298 milîmên baranê barîne. Lewma jî baraptirê layanê peywendîdar aniyên şûrejê amaje bi wê çendî de eger befr û barîn di çilê zivistanê de ya berdewam nebîtin an ku baş baran nehên ev e dê metirsiya wê çendê peyda ket ku qeyran an ku hişkesalî li vê navçê peyda bibîtin û dê kartêkirineke mezin lê gişt û kalê her wesa li ava jêr erd û ser erd jî ketin. Şêyekê giştî jî dê kartêkirinê li ser kaniya jî ketin. Wek hûn bînin nûkê jî hêşta befr ya berdewam e dibarîtin li vê qezayê û gileya hewlatiyên wê yên serekî jî ew çende ye ka dê ev bermîla nefta di wê kengî hête dabeşkirin sererayê ku li Hevlêrê û Silêmaniyê gaz hatiye dan lê navçeka weko Amêdiyê ku befirbarîn zor lê dibarîtin û navçeka çiyayî ye heta nike êk bermîlê gazê hatiye dan ew bermîl jî hewlatiyan tewam kiriye. بەڵێ سپاس بۆ نیهاد ئۆرەمەری پەیامنێری NRT لە ئامێدی لەگەڵمان بووی سپاس بۆ زانیارەکان.